ji dara hejîrê derskirtin Marqos 11. Serê sibê gava ew di rê de derbas dibûn, dîtin godara hejîrê ji rayê xwe ve hişk bûye. Hat bîra Petrûs û wî ji Îsa re got: Mamoste, binêre. Dara hejîrê ya ku te nifir lê kiribû hişk bûye. Îsa bersiva wan da û got: Baweriya we bila bi Xwedê hebe. Bi rastî ez ji we re dibêjim, kî got ji vî çiyayê re bêje ji cihê xwe rabe û xwe bavêje ji deryayê û di dilê xwe de nekeve şikê lê bawer bike û daxwaza wî wê bê cih. Tiştê ku bixwaze wê jê re bibe. Ji ber vê yekê ez ji we re dibêjim, her tiştê ku hûn bi duakirinê bixwazin bawer bikin ku we standiye, wê ji we re bibe. û gava ku hûn ji bo duakirinê radiwestin, eger li hemberî kesekî tiştekî we hebe, lê bibûrin da ku bavê we yê li ezmana jî li sûcê we bibûre. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêzxweş û birayên hêşam.